Merheba xwendevanê Zanîngeha Dîcleyê Firatî, hûn bi xêr hatin. Îro em li ser pêkarîkî dewam dikin. Dîsa em diçin ser web siteya Codility û em pirsek dest digirin em ê ser wîna bixebitin. Ev pêkariya dawiya dûra em ê mijarek nû dest pê bikin. Min vê pirsê xwendiya ne hevcî em wêna ser wêna bisekin ez ê li vir ji we re çikê wîna bêjim. Ew pirs çiya bêjim. Ev pirs dibêje ku du rêzgeh hene. Rêzgeha fermanan û rêzgeha jimargeran. Jimarger counter, jimarger, jimarger ev tenaneyê ku karî bijimêrê. Li vir de pênc jimarger heye. Mana wî ew e ku her yekî yek, du, sê, çar karî bijimêrê. Û hemû jimarger ji nolê dest pê dike. Û li vir de jî ferman hene. Ev ferman li ser jimargeran tê bikaranîn. Mesela fermana yekemîn dibêjî her here ser jimargerê sêyemîn û yek lê zêde bike. Ev nol e, yek e, do ye û sê ye. Me vêna em ê vêna li vir yek lê zêde bikin. Û ew jî dibêjî ê çarê zêde bike. Em ê çarê zêde bikin. Em em wisa bikin. Ew me yek lê zêde kir, çar jî me zêde kir. Û çar dîsa zêde bike, me wêna jî zêde kir. Û dû re dibêjî şeşemîn zêde bike. Ê şeşemîn nîne. Eger şeşemîn nîne bê, pirs dibêje ku jimarê herî mezin di nava jimargeran de bigire, ev jî do ye, û jimarên din yan jî jimargerên dîn wekînê wê jimarê bike. Mana wî ew e ku êgo min îşaret kiriye hemka bike di do. Waye me kir di do. Zaten pênc heb bû. Ji ber ku şeş nîne, em hemka me hemka kir vê jimarê ku herî mezin e. Em ê dewam bikin ê yekemîn yek lê zêde bike sê çar çar eva em ê zêde bikin ev bû sê çar dîsa zêde bike ev bû çar. Pirs dibêje ku gava hûn gihan encamkî wêna print bike çap bike. Encama me jî ev a. Va hûn dibînin. Ez bawerim we fêm kir pirs çawa ye. Niha em ê pêşnûsa wîna binivîsînin. Def fermanan bişxulîne em wilo bêjin. Fermanan bi kar bîne em wilo bêjin kurdî bikin. Ev ê di rêzgeha dest biqê. Ê ferman, rêzgeha ferman û jimargeran. Em kam bêna jê hilînin. Em ê pas bikin û em ê dû re jî em ê bidin şixulandin vê fermanê li ser du fermanan em ê bidin şixulandin. Niha print tiştkî nîna em wilo bêjin tiştkî nîna. Lê em dixwazin ew ji me re rêzgira rêzgeha herî dawî çap bike. Belê. Ka em dest pê bikin. Em ê pêşî li ser fermanan dorvankî bidin şixulandin. For ferman in rêzgeha fermanan. Û em zanin ku ev ferman nîşanî îndeks dike yan jî rêzgir dike. Em wisa bikin rêzgir ferman e. Û dibêje herî ser wê rêzgirê, pardon em ê wîna dest bixin. Rêzgir yek lê zêde bike. Em ê çawa yek lê zêde bikin? Em ê wisa yek lê zêde bikin. Lê em zanin ku rêzgira şeş nîna. Ji bo vê em bêne ev ji bo şeş nayê naşxulê. Ka em bidin şixulandin ev ê tişkî bêjê. Xwe dît xeta da. Got xeletîtê heye li vir de. Ji bo çi dibêjî index out of range? Bo bo jimarên mezin ev rêzgeh naşxulê. Belê. Ji bo vê yekê em tişkê divê em tişkî bêjin. Heger ev rêzgir ji dirêjahiya rêzgeha rêzgeha jimargeran piçûktir bê, belê ev ê bişxulê. Ji ber ku ev rêzgir nava vê jimargerê de rêzgehê de heye. Lê heger nebê em wisa bikin nebê. Em ê çi bikin? Em ê jimariyê herî mezin bibînin di nava rêzgeha jimargeran de. Jimarê mezin dest bixe. Em wisa bikin. Me dest xist ê mezin em ê wilo bikin. Em ê dûra çi bikin? Em ê ser vê jimargeran de dorvankî bidin şixulandin. For i in range len me dorvana xwe da şixulandin. Em ê çi bikin? Em ê hemû jimaran bikin vekînê ê mezin. Pirs ev bû. Ez bawerim tê bîra we. Belê, xelas bû. Ê xelas nebû. Em ê vê lê kirdê jê bê binivîsînin. Lê ka em li vir de print rêzgeha ji margeran bidin şixulandin. Em ê divê em lêkirdekê biafirînin, rave bikin. Ew jî rêzgehkî dest dixê û em ê jimarên herî mezin di nava vê rêzgehî de divê em dest bixin. For x in yan jî berî x in rêzgeh. Eger ev x ji ê mezinê berê mezintir bê, mezinî me yê nû x dibê. Eger nebê, return ê mezin. Em ê wisa bikin. Ez bawerim çêbû. Ka em bidin şixulandin. Do sê do do çar. Belê gelo rast e. Ka em wêna kopî bikin. Em du fermanan kopî bikin li bin. Ka em bibinin gelo ew rast e yan na. Dibêje ê sêmîn zêde bike. Ê sêmîn vira yek me zêde kir. Çaremîn yek lê zêde bike. Çaremîn yek lê zêde bike. Şeş em gihan şeşê. Pardon ev bû do. Ji ber ku du heb çar heye. Em gihan şeşê. Ji ber ku şeş nîna, rêzgira şeş nîna, dibêje ê mezin dest bigire mehmika bike du do. Belê. Memka kir du do. Û dû re dewam bike. Yek. Ê yekemîn zêde bike ew bû sê. Bû çar û çar. Me yek lê zêde kir û me yek lê zêde kir. Encam divê ev bî. Do sê do do çar. Do sê do do çar. Waye xilas. Kam tişna wisa bikin. Ez bawer me wê ji me re tişka tişna bêjî. Kam bidin şixulandin. Belê tişkî wisa wergerand. Belê niha em gihan dawiya vê pêkariyê em me gihan dawiya waneyê xwe jî. Waneyê dahatû de em ê dest bi mijarek nû bikin. Heta waneyekî din xwe baş bikin. Gelek spas.